Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê birayê baş û qeşeng, gencê ezîz. Em ê îro dîsa ji kitêba Xelfe Yusufê Xelqê Bazîdê ew kitêba navê Îrşadul Îbad e û behsa ew halê ku peyda dibin li ser jina heyz û nîfas û îstîhazê bikin. Beriya derbasbûna kitêbê em ayetek ji Quranê bixwînin. Xwedê Teala Qur'ana xwe da wiha ferman kiriye, gotiye Yes'elûneke anîl mehîdî, Ey pêxember ji te derheq heyza ew jinkê dikevine heyza halê wan hukmê wan tê pirsandinê ji te dipirsin. Qul huwe ezen, Bêje ev halê hanê eziyetek e, halekî bi meşeqet e ji bona jina. Fe'tezilun nîsa'e, Wextê ku jin dikevine van halê hanê, hûn jî xwe ji jina dûr bixin, jina dûr bikevin. Fîl mehîdê, Wextê ku dikevine heyza. Wela yeqrebûhunne, Nîzikî wana nebin heta yethurne, heta temîz bibin. Heta ku jin temîz nebin, jina nîzikî jina nebin û xwe ji wan hinekî dûr bixin. Feîza teteherne, zemanê ki ji vê halê derketin tehareta xin dîtin û temîz bûn, fe'tûhunne mîn heysu emerekumullah, Xwedê Teala çawa re emir kiribe, wî çaxî herne bal wana nêzîkî wan bibin. Înnallahe yuhibbut tewabîn ve yuhibbul mutetehhîrîn, Miheqeqî Xwedê Teala ew kesê tewbe dike wana pir hez dike û hem ew kesê dixwazin xwe temîz bikin, paqij bikin Xwedê Teala wana hez dike. Êca ev mesela heyza jî çawa ku ayet kerime got halê mexsûsê jina ye di halê di nava mêra de tine ji bona wî eziyeteke jî. Ji madem kî eziyet e hem jî mexsûsê jina ye ji şerîeta me Hine hukmê mexsûsê vê halê han ji bona jina haniye, hem jin di vê halê de hine îbadeta jî muaf kiriye. Kalkê Xelfe jî wiha dibije, dibije Babul Heyzî. Eva behsa heyza ye. Hindikê salê ku jin tê de heyzê dibînin neh sal in bi hêvîn. Ew salê ku jin tê de heyza dibînin, anegorê salê hîvî yanî salê qemerî ne salê teqvîma şexsî, teqvîma qemerî neh sal in. Demekî jin wextê tênê neh salî wî çaxî ev heyz Ji wan re peyda dibe ew adetê wana û ça ku kurmancî dibêje ketiye kinca, ev halê han di neh salê de en hindik di wî çaxî wan re peyda dibe. Yanî hindikê heyza, hindikê sala heyza neh salî ye. Yanî ji neh salî dest pê dikin. Hindikê mudetê heyzê roj û şevek e. Wextê jinê ku neh sal, deh sal daha zêde û ketine heyza, îca heyza wan jî mudetekî dewam dike, en mudetê hindik roj û şevek e. Eger şev rojekî veya roj şevekî kêmtir be, dêmekî eva heyz nîne, eva nexweşî ye. Ji bona wî en mudetê hindik ji bona heyza ew e gerê roj şevekî zêdetir dewam bike. Ekserê wî jî 15 roj û şev in. Ekserê rojê heyza yanê en rojê zef jin dikevine heyza gerê roj şevekî kêmtir nebe û gerê 15 roj û 15 şeva jî zêdetir nebe. Eger jinekî halê hanê dît Mesela lê nihêrî ev halekî wekî wî peyda bû û ça tirkî axintî di tirkî tê gotinê axintî ji jina hat û xûn hate kifşê û roj şevekî kêmtir be demekî heyz nîne eva nexweşî ye veya xût 15 roj 15 şevê zêdetir be jî ew çaxî ev jî bellî dibe ku. Heyz nîne, adet nîne, eva nexweşî ye. Yanî heta 15 heyz tê hesandinê, piştî 15 dewam kir, ew roja 16, 17, 18 çiqas dewam ke, ewa jî nexweşî tê hesabkirinê. Ji bo nayê çi gotiye, dibêje hindikê middetê heyzê roj û şeveke, ekserê wî jî 15 roj û 15 şev in. Galib jî şeş in veya heft in. Yani galib yan zaf cara ekseriyet ew e ku zafê jina û şeş roja heft roja dikevnê. Feqet hinek hene roj şevekî, hinek du roj şev, sê roj şev, pênc roj şev, hinek şeş hefta zêdetir dikevnê, heta 15 heye. Feqet zafê jina û şeş in, heft in wê arê dane. Demek ki galibê rojê adeta yani heyza şeş û heft roj in. Hem bi şevê wan şeş roj şeş şev, heft roj heft şev. Hindikê tuhra mabeyna du heyza da jî 15 roj û şev in. Pekî meriv mesela jinkek kete heyza û jê derket, piştî ya çend roj derbaz be dîsa dikeve heyza. Gerikî wê arê da ara du heyza da en hindik 15 roj û 15 şev hebe. Eger hê 15 roj û 15 şev derbaz nebe, di wê arê da jinkek xûn dît veya necaset jê hat û halekî wiha hate serê wî, eva belî dibe ki ev jî heyz nîne nexweşî ye. Demek ki gerikî 15 roj 15 şev jî ara du heyza hebe. Ji bo nayê kalkê xelife gotiye çi? Hindikê tuhra yani temîzayiya mabeyna du heyza da, mabeyna du heyza da 15 roj û şev in. Nihayet jî ekserin, nihayet ji ekserî wî ra, yan nihayet ji ekserî wî, ji ekserî heyza, mabeyna du heyza da çend roj şinda ancak têkeve heyzeka dinê, en hindik gerî 15 roj 15 şev derbas be. Lê xîncî wî ya nihayeta wî tune. Dibêje çi nihayet ji ekserî wê ra yanê tuhrê ra nîne. Ara du heyza da ku jin çend roja tahir bimîne, en son çend roje nihayeta wî tune. Dibe careka dinê qe nekeve heyza jî. Dibe mesela 15 roj şevî zêdetir be, 20 be, 30 be, 40 roj be, çend meh be, nihayet jê ra tune. Lê en hindik gerikî 15 roj û 15 şev kêmtir nebe. Em hatine meseleka dinê, dibêje ev meseleke gerê tu bizanbî, zemanê qet bû xûn, yani zemanê ev halê hanê hate li ser jina û di vê halê da xûn qet bû, wacib e li ser wan, yani ferz dibe li ser jina, fîl hal çak û xûn qet bû ji kinca wextê derket, wî çaxî lazim e fîl hal derhal ğusl û îbadet kirinê. Wî çaxî lazim e hem ğusla xwe bigire û ser wî ferz e ji bona ku îbadetê xwe bike. Çunkî nimêj ferz e. Ew jinka kete heyza, wî çaxî nimêj jê re ferz nabe, ferziyeta nimêjê wê esnayê jê radibe. Feqet wextê heyz xilas bû, dîsa nimêj ferz dibe. Îca ji bona wî gerikî vê nimêja xwe derbaz neke. Ça ku ji heyza xilas bû, ew çaxî lazim e, vacib e, yanî ferz e jê re ğuslê bigire û hem jî îbadetê xwe bike. Yê dest nimêja xwe bike ji bona îhmalkarî nekeve nimêjê. Eger paşê xûn vegeriya, yani mesela em bêjin got halê min ê heyza derbaz bû xilas bû û jin van halana zanin, wisa qerar dît ku got îdî ez ji heyza derketime, ew çaxiyê ğusla xwe bigire nimêja xwe bike. Feqet lê nihêrî em bêjin rojek şinda veya middetekî şinda û zemanekî şinda dîsa xûn hat, axintî hat, ew çaxî wacib e terka îbadetê. Wî çaxî yê îbadetê terk bike. Yani ğusl girt û nimêja xwe kir, hinekî sekinî lê nihêr xûn tê, wî çaxî ew xûna dît yê îbadetê terk bike. Hem ew nagerin xudan gunah. Îca belkî bêje pekî ez heyza bûm, heyza min hê xilas nebû, min nimêj kir ez gunehkar nebûm. Kalkê xelife ji şeriatê hukm derxistiye, dibêje hem ewna nagerin xudan gunah. Ewna xudan gunah jî nabin. Yani eva gune nîne. Nabin xudan gunah bi van îbadetê ketiye di mabeyna heyzê de. Ew îbadetê ketiye ara heyzê de. Wextê wan îbadeta bike, bi kirina van îbadeta jî gunehkar nabe. Em hatin meseleka dinê, dîsa dêje meseleke ku tu bizanbî ku heram e li ser haîzê, ew jinka dikeve heyza, hem nufesa hem jî ew jina nîfas dibe, yanî zara zaroka diwelidîne, dîne dinyayê wê anê de dibe nîfas, ji wiya re heram e, kulê şeyê ku heram in li ser cunûb. Ew tiştê ku li ser merivê cunûb herab in, heram in, Ew hemiyana li ser jina heyzada veya jina ketiye nîfasê ji wan re jî heram e. Mesela nimêjkirin, rojî girtin, Quran xwendin, Kabe tewaf kirin veya destê xwe bide Quranê û Quranê hilde bi here bîne, ewna ji ya re heram e. Veya têkeve hundirê mescîdekî, camiyekî, ewa heram e. Yanê tiştê ku merivê cunûb re çi heram be, Jina heyza û jina nîfasê de be, ji wan re jî ev tiştana heram in. Hem heram e borîna di mescîdê de, borîna di mescîd, derbasbûna di mescîdê, camiyê de jî ji bona wana heram dibe. Kîngî li nik xûna muleweskirinê. Yanî eger bitirse ku mescîdê derbas be hinekî berê rê hebûn, rê ara camiyê derbas dibûn û merivê cunûb jî artık başka rêyê dinê tune bûn veya dûr dibûn, diketine nav rê orta camiyê de derbas dibûn. Eger camiyê de bisekine merivê cunûb re ewa heram e. Lê nesekine û derbas be ji serê rê derkeve yalî dinê derkeve here ewa yî çaxî heram nîne. Ca ew jinka ku Heyza de ye veya xud nîfasê de ye, ji ewa jî eger dije linik yanî eger bizanbe ku wira derbas be yê camiyê mulewes bike yanî şerîet şermê naxwaze xûn hirçe ji wan derina mesela cîkî wan derina yê mulewes bibe ewî çaxî heram e derbasbûna wî. Eger sa netirse demekî ew jî wekî cinûba dikare di rêya orta camiyê de derbas be ku îro ev rêyana tune nin. Zemanê berê wextê camî çê dikirin, hine camiya da rê çê dikirin, serîkê camî da diketî yalî dinê derdiketî, îro camiyê wisa tune ne. Hem heram e li ser her duan nimêj û rojî. Demek heram e li ser her duan her dudu kêne yek ew jinka ketiye heyza adetê, yek jî ewî ketiye nîfasê. Mana nîfasê çi bû me hêja ji bo ew jina zarok welidandiye hatiye dinyayê, haniye dinyayê ewa li wan her dara jî nimêj heram e. Nimêjkirina wan heram e. Rojî rojî jî heram e. Îro hinek derketine televîzyon de dibêjin mesa jinka heyza dikare nimêj ke rojî bigire. Ewna wane gorî qafê xin fetwa didin û delîlê wan jî tune. Mujtehîdê me alimê me îslamê berê va di Quran û hedîsa nihêrîne û heta Hezretê Ayşe jî yekî jê re sorî kiha pirsiye gotiye ew jinka heyza de be dikare nimêj ke. Hezretê Ayşe hêrsa xwe jê re haniye gotiye çima tu herûrî yî yanî tu xaricî yî. Lewre hinek xaricî derketibûn zemanê sehabiya piştî wefata pêxember di esra Hezretê Elî, qarşî Hezretê Elî jî herb kiribûn. Hezretê Elî re jî digotinê kafir. Ewa xariciyana digot nê merivê ku têkeve heyza nimêj ser wana ferziyet ranabe yanî yê nimêj bi heyza bike rojî bigire ji bona ya Hezretê Ayşe pirsîn yekî got çima tu jî xaricî wisa dipirsî. Ne zemanê pêxember Em jî jinê wî bûn û jinê misliman hebûn. Pêxember wextê em diketine heyza me re digotê nimêja xin are bidinê. Çunkî di heyza de muafiyet ji bona jina heye. Çima muafiyet heye hêja me ayet xwend. Ayet dêje, Yeselûneke enîl mehîdî qul huwe ezen. Ji te dipirsin derheqê ew jinê dikevine heyza tê çi dibêjî tê çi bêjî ey Muhammed ji wan re bêje huwe ezen ew eziyetek e yanî meşeqet e. Ê dînê me jî kîngî meşeqet hebe li hember meşeqetê suhuletekî qolayliqekî însana dide kifşê. Mesela merivekî here seferiyê Ji wiya re hinek qolaytî hene. Mesela ew jî rojî jê re ferz nabe. Erê nimêj ferz e feqet nimêja çarkat dikeve di riketê. Rojî di seferî de ferz nabe paşê yê werê qezax bike. Meselê di jî hene yanî kîngî Xwedê Teala lê binihêre ku însana re meşaqet hene ew meşaqet jî Xwedê Teala çêkiriye ji bona wî. Hine mesela da texfîf dike, qolaybûnê dike, sivik dike. Îja jin jî têkevine vê halê, ev halê hanê ji bona jina zor e. Lewra jin daha rind zanin mesela yanê axintî tê dezmêj digire rehetsiz dibe û ser nimêjê axintî tê û dikeve vesvesê psîkolojîk nexweşî jê re çêdibin. Çunkî ew mêrê ku van halan nizanin fetwa didin, xwezila ewna jî heyz bibûna bizanibûna gelo ev halê han halekî çan e. Ema Xwedê Teala qûlê xwe nas dike, jina jî nas dike û wextê ku ev halê han di jina de xuliqand, îja bi sebeb wiya jî nimêj rojiyê de jin muaf kir. Muafiyet ji jina da kifşê. Ji bo nayê ku wekî xelîfe jî çi dibêje? Dibêje hem heram e li ser her duan, heram e li ser jinê heyz û jinê nîfasê de nimêj û rojî. Lakîn wacib e paşê qezakirina rojiyê ne ku nimêjê. Ca paşê jî wacib e ser wana nimêjê na lê belê rojiyê gerikê qeza bike. Nimêj hero hero tê kirinê ji bona yê qezakirina ya ji bona jina meşeqet dibe. Xwedê Teala ewna di wî halê de muaf kiriye û qeza jî wan re ferz nekiriye. Feqet rojî salê carekî dibe Piştî ku 11 mehî de îmkan çêdibe ku meriv rojî qeza bike, ji bona ku jin ji xêra rojî jî mehrûm nebin, Xwedê Teala rojî jî îmkana qezabûnê daye jina. Ji bona wê gotiye çi? Lakîn wacib e paşê qezakirina rojî û ne ku nimêj. Rojiyê qeza bike lê belê nimêjê qeza neke. Ew nimêj û rojiya di halê heyzê nîfasê de û nekiriye a ji wana yê nimêja xwe qeza nake lê belê yê rojiya paşê qeza bike. Meseleka di jî heye dibêje heram e li ser her duwan yanê jinê nîfas û jinê heyzkar Cîma yanî munasebatê zewciye bi wan rewarê kirinê heram e. Ew jin ketine wê halê çi ayetê hêja gotibû. Gotû wextê ku ev hate mesela Huwe ezen fe'tezîlû nîsae fîl mehîdî we la texrebûhunne heta yethûrne. Wextê jin ketine heyza xwe ji jina dûr bixin mana wî yanî ji wan re munasebatê cînsiye nekin ku heta temîz bin. Heta ji heyza xilas bin, paşê ğuslax bikin, paşê ji wiya re cîma helal dibe. Eger wisa nebe, ji wan jina re cîma yanî munasebatê zewciye helal nîne, heram e. Hem têkilbûna zewcê wan bi mabeyna surret û rukbetê. Îca meseleka di jî heye, mecbûr em bêjin ji bo şerîet şermê naxwaze û ev tiştê hanê bi şermî nayê gotinê, îca hinek birayê me yê misliman, xwişkê me yê misliman haj pê namînin. Û xwe jî zaten kitêba naxwînin mesela. Teftîşa kitêba jî nakin wî çaxî kesek ji wan re nabêje. Ew jî şerm dikin ku mela alima napirsin. Ê ji eva ortê de dimîne. Çawa ku Hezretî Ayşe wextê diçe Medînê ku jinê Medînê tênê Sûriya pêxemberê me dipirsin. Her turlî Sûriya yê mehrem yê nemehrem. Ji hina Sûriyê sa dipirsin ku Hezretî Ayşe şerm dike. Pêxemberê me jî dibêje bira bipirsin. Çunkî ev îşê hanê pir muhîm in, îşê şerîetê ne. Ji bo ne Hazreti Eyşe dibêje ez xibta dikim ji jinê Medîneyê. Xeyreta wan a dînî usa pir e, usa zaf e ku ew xeyreta dînî hakim dibe li ser şerm, heya, jintiyê. Ew xeyreta dînî wana teşwîq dike û Sûriyê ku ez şerm dikim pêxember bipirsim ewna şerm nakin dipirsin. Yani ev meselê hanê meselê dînî hukmê dînî ne ja ji wan de şerm tune gerikê meriv bêje ji bona wî ca ha dibêje kalkê xelîfe dibêje heram e li ser her duan cîma hem têkilbûna zewcê wan bi mabeyna surret û rukbetê wan bê perde. Yanî heram e mêrê wan jinana ji wan re munasebatê cînsîye bikin, ewa yek. Ya dudya jî heram e mêrê wan di wê halê de mabeyna çong û yanî ew surret û rukbet mana ya çi ye? Çong û navik. Wê arê de û em bêjin bê perde wan re bileyze. Cîma neke yanî afê dersin ça şere şermê naxwaze zaten munasebatê zewciyê heram e. Duxûl û xurûca wan îşê isa heram e lê belê mesela lîstik jî heram dibe. Ara qic ara çong û ara navikê eger mêrê wan wan re bileyze heram e. Ancak kîngî bê perde, bê perde. Ema perdekî bide ser wî çaxî lîstik jê re helal dibe. Egerçî bê şehbet be, gerçî bê şehbet be jî bê perde ji wan re bilîze mabeyna çong û navikê ew lîstika wir heram e. Bê perde be heram e. Ema perde bide ser û munasebetê zewciye neke jî ew çaxî helal dibe. Weya heram e cîma feqet. Yani cîma tenê bike ew jî hinek anegorê hinek alima gotiye. Yani heram e cîma feqet ne ku têkulbûn li nik behzek ji ulema. Hinek alima jî gotiye têkulbûn heram nîne lê belê cîma jê re heram e, munasebet zewciya tenê heram e, ew jî îxtilafa alima lê belê alimê me zehf wan gotine û wextê jin têkevine heyza veya xwe têkevine halê nîfasê û munasebatê zewciye ji wan re heram e ça ayeta hanê jî gotiye ça gotiye fela teqrebûhunne nîzikê wana nebin yanê nîzik nebin mana wî jî çi ye û munasebatê zewciye nekin a piştî munasebetê zewciye eger jin perdekî bide li ser xwe awir şin da ku bê nîzikbûna munasebetê cinsiye û mêrê wî li ser perdê dikare û munasebetê dinê hevdê re tev têkevine yataxekî û razên rabin. Çima ev hukmê hanê şerîeta me hanê ew jî ji bona hanê wextê ku pêxemberê me hîcretê Medîneyê kir Medîneyê de Yehûdî hebûn. Anegorê Yehûdiya û jina têketa heyza ewa dixistine odekî dinê ji wan dûr diketin. Cem wana nan nexwarin. Yanê şev wextê razana tev nediketine cihekî. Û mesela ew tiştê ku me hat dûr dixistin. Yanê heta ji malê derdixistin hineka. Aşirî biçûna malê derdixistin. Yanê mêrê wan wan jinan ve tev odekî de nedisekinin. Ji eva jî tiştekî aşirî bû. Xwedê Teala ayet şand gotê û xîncî cîmaê ew tiştê dinê helal e. Yanê jin û mêr Tev dikarin nan bixwin û heta berê nav kurmanca digot ew jinê ku têkeve heyza û mesela nana wî nanê wî nayê xwarin, nanê bipêje nayê xwarinê, xurekê çêke nayê xwarinê û tişt mişt êsa digotin ew jî ji dînê berê mabûn. Anegorê şerîeta me ya ku Hezret Muhammed me re haniye ayet hedîs ku pêxemberê me ayet ji Xweda hedîs ji îzaha Quranê me re gotiye û munasebetê cînsîye û mabeyna surret û rukbetê heram e. Mabeyna çong û navikê a piştî wî ya rûniştanan digel hevdî, nanxwarinana digel hevdî, tev odekî de bisenin, eyne qaydê berê heyata xin dewam bikin, ewa heram nîne. Ji bona wî şerîet me re van hukmana dibêje. Eqelê nîfasê ja heta vira behsa hukmê heyza yanî ya adet a. Mana adet ça kurmancî dibêje ketiye kinca. Behsa wê halê kir. Lê niha jî behsa nîfasê dike, dibêje eqelê heyza lehzek e. Eqelê nîfasê lehzek e. Eqelê nîfasê lehzek e. Nîfas çi ye? Nîfas wextê jin hemle dibin, piştî hemlê hemla xwe daydinin yanê zaroka diwelidînin. Îca wê piştî walidani dinê dikevine hal. Ji jina jî dîsa xûn peyda dibe. En eqelê wî çi ye? Lehzek e. Anekî piçûk. Aneke haqas e. Xalibê wî jî 40 roj in. Ev halê han jî li ser jina 40 rojî dewam dike. Xalib cara, zehfî cara 40 rojî dewam dike. Lê belê ekserê wî jî şost roj in. En zêde jî ev halê piştî welidandinê şost rojî dewam dike. Eger şostî zêdetir be, ew çaxî eva nîfas nîne, ew nexweşî ye. Heta şost rojî beklemîş dike eger xûn werî. Lê belê heta şost neyê mesela em bêjin hinek hene 10 roj şinda xilas dibin, hinek 20 roj şinda, hinek 30 roj şinda. Zehfî jina 40 roj şinda ji vê halê hanê xilas dibin. Ê hinek jî 50 roj, hinek heta şostê rê heye. Em em bêjin mesela roja deha, bîsta, siya, çila heta şostê û dewam kir, wî çaxî nimêj rojî jê re ferz nabe. Lê belê sekinî jin halê xwe dizanin. Lê nihêr jê xilas bû, ew çaxî yê ğusla xwe bike û dest îbadetê xwe bike. Lê belê eger şêst roj derbas bû dîsa lê nihêrî xûn tê, leke tê, mesela axintî ça tirkî dibêjin tê, a şêst rojî derbas bûye, wî çaxî yê bizanibe kê ev xûna hanê şêst rojî derbas bûye, ewa xûna nîfasê nîne, eva xûna nexweşiyê ye. Aca ew xûna nexweşî jî jê re îstîhaze dibêjin. Wextê kete halê îstîhazê jî yanê ji bo nexweşiyê xûn dît eva nabe man'ê nimêjkirinê. Wî çaxî yê xwe temîz bike, destmija xwe bigire, nimêjê xwe bike, dewam bike. Demekî di vir sê halê jina hene. Kalkê Xelîfe ji bona wiha gotiye, Eqelê nîfasê lehzek e, xalibê wî jî 40 roj in, ekserê wî jî 60 roj in, zehfê wî jî 60 roj in. Ewî zêde, ew rojê zêde derbas bû xûn ji wî hate dîtinê, ewî zêde li ser şostî 60 roja, ewî zêde li ser 60 roja xûna fasid e. Ew xûneka fasid e, ew xûna heyza jî nîne, xûna nîfasê jî nîne, ew xûna îstîhazê ye. Demekî jin sê halê wan hene, halek jê re heyz tê gotinê, halê duda jê re nîfas tê gotinê, halê sistiya zî jê re îstîhaze tê gotinê. Halê heyza ew halê ku jin dibêjin em ketine kinca 9 salî dest pê dike, wextê dibine 9, 10, 11 bilûx dibin wî çaxî dest pê dike. Îca en hindik wî ya roj şeveke, en zehfî jî 15 roj 15 şev e. Û piştî wî ya derbas dibe en kêm gerikî 15 roj 15 şev derbas bibe careka din ê têkeve heyza. Eger 15 roj 15 şev derbas nebe xûnê bibîne, ewa hala halê heyza nîne, halê nexweşiyê ye, ji wî re tê gotinê îstîhaze. Ewa jina heyza nîne, jina îstîhazeyê ye. Ew piştî 15 rojî wê arê da hê 15 derbas nabe xûn warê kifşê, ewa xûna nabe man'ê îbadetê, nimêjî, rojiya. Wî çaxî yê ça bike, yê xwe temîz bike û destmêj bigire, nimêja xwe bike û rojiya xwe bigire. Yan jî halê dida jinê nîfas, yanê ew nîfas, halê nîfas jî zaroka dînine dinyayê diwelî dînin, di wê anê da jî dikevine vê halê, eva jî heta 60 rojî dewam dike. Tabii jin mes adetê wan, durumê wan değişik in, yani 10 roj, 20 roj, zehfî wana 40 roj heta 60ê dewam dike. Eger 60 rojî derbastir bû dîsa xûn hat, demekî ewa jî nîfas nîne, ewa jî îstîhaze ye, yani xûna nexweşiyê ye. Ew xûna nexweşiyê jî nimêjê, rojiyê betal nake, nabe man'ê wî, ji bona wî dîsa yê destmêja xwe yê temîziya xwe bike, destmêja xwe bigire, wê şeklê îbadetê xwe bike. Ev durumê hanê jî û şerîeta me me re gotine, di vê meselê hanê de hene tiştê dijî kûr dirêj jî henin, ji bona wî tabî hinek jî me şerm dike, me wan re bêje gerçî me got şerîet şermê naxwaze, lê belê hene tişta jî meriv dîsa şerm dike. Ji bona wî ca kitêbê şerîetê bi zimanê kurmancî, bi zimanê tirkî hatine nivîsandinê û halê dinê jî eger hûn kitêba derxin, kitêba İlmihala Şafiî, mesela Seydayê Mela Xelîl Gönenç xelkê Mardînê ye, îro İstanbulê muqîm e û Büyük Şafiî İlmihalî kitêbek nivîsiye. Ew kitêba wî pir baş e, hukmê şerîetê ji kitêbê alimê me yê İmamê Şafiî derxistiye, li ser mezhebê me Şafiya ji me re gotiye, Büyük Şafiî İlmihalî. Yek jî Seydayê Müftiyê İzmirê berê rehmetlî xwe jî xelkê Diyarbekirê ye, Seyda Müftî Heyder Xetîboğlî. Ew bavê Nîhat Hatîboğlî ku televizyona da we'za dibêje, bavê wî rehmetlî merhûm Heyder Xetîboğlî Medîneyê hatiye definkirinê, wira wefat kiriye, wira jî defin bûye Cennetul Beqiyê da. Kitêbeka wî jî heye, tirkî nivîsiye, navê wî Büyük Şafii İlmihalî. Ew jî kitêbekî pir xweş î, pir muteber e. Ew kitêba İlmihala Şafii jî meriv bibîne, bixwaze, bigere, bibîne û tê de ev halê hanê hemî digel temamê meselê wî jî hene. Yek jî kitêba İmamê Newewî El Minhac, berê medresê me da erebiya wî ders didan, li ser vê kitêba hanê jî pir kitêbê şerh hatine zêde hatine nivîsandinê û İbn Hecer Heytemî zehf alimê dinê, alimê wek Remlî di mezhebê me Şafiya da pir mezin, wana jî li ser vê kitêba İmamê Newewî Minhacê zehf kitêb nivîsîne. Ji ev Minhaca hanê jî hatiye tercümekirinê li ser lughetê Tirkî ve Kurdî. Her jî henin. Îca meriv here cem kitêbxana da her jî heye. Ew merivê dixwaze kurmancî xwe re bixwîne, dikare bi kurmancî. Ew merivê dixwaze tirkî bixwîne ew jî dikare bi luxetê tirkî vana bixwîne. Yan ev hukmê hanê hukmê şerîetê ne. Dirêjbûna wan hukmana ew tiştê deqîqî tiştê ku mesela dirêj û zor temamê mesele di van kitêba de hatine beyankirinê. Ez jî ji bo birayê xwe yê misliman ji wan re teklîf dikim ku ev meselê hanê ku me arê de negotibe bira kerem kin wan kitêbana xwe re bistînin mala xwe mutleqa bê kitêb nehêlin. Lewra temamê mala re ev kitêbî îlmûhalê lazim e. Alimê me gotine ew tiştê ku zanînana ferz e gerekî meriv hîn be Ca gerekî derheqî meriv kitêba bixwîne, xwendina wan kitaba jî ji meriva re ferz dibe. Meriv îhmalî bike heram dibe, gunehkar dibe. Ji bo naye derheqî dezmêj, rojî, nimêj, hec, zikat, ticaret, telaq, nîkah, mîras wan heqana de helal heramî gerekî mutlaqa ve mutlaqa kitêbê şerîetê di malê me de hebin û bi zimanê tirkî dibe, kurdî dibe, erebî dibe, îngilîzî dibe, kîjan malê kîjan zimanê xeber dide, Bi wê zimanê wan kitêbana gerek mutleqa malê xwe de bihêlin, bixwînin, zarê xwe bidine xwendinê û hem dînê xwe hîn bin hem de zarê xwe, ayla xwe hîn bikin. Xwedê Teala me gişka ef û mexfîret bike, rojê me gişka qebûl bike, dinya axîretê me hemiya mesûd bike, selamet, sihet, afiyetê nesibê temamê mislimana bike. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.